Berlînê rûdine kurê min Artyom nişkeva ne nexweş bû, ne tiştekî wî hebû, hema nişkeva êşek lê pîter bû. Xwedê me nizanî em şaş bûn, me nizanî em xelaskirina zara xwe ku bibînin û bi kurê xwe me dinya dibe ça em zimanê me kurmancî me dinya hevxist. Em çûne cem koçeka, em çûne malê şêxa, em çûne doxtura her cî çawek dayîkekî em hemû dayîkên xwişkê min ê ezîz û nizanin dilê dayîka çi ye. Min kurê xwe kire devê xwe her cî gerand. Xwedê xelaskirina kurê min îsa bû. Mala wî ava. Şikirdar im ez her emirê minî mayî ber îsa min soz kiriye Xwedayê xwe re wekî ez ê te re quliq kim çimkî te keremeteka gelekî mezin û zor emirê min jiyana min de kir. Ez xwişkeka ezîsaneka bêbihar bûm, dînê xwe de êzdî. Min dînê xwe gelekî diheband û gelekî dieciband min digot dînê min dînekî kêm e, dînê min dînekî rast e. Rast e min navê îsa gelek bihîstibû lê min hişpê dikir rastî were bêjim lê min qebûl nedikir bona xwe. Min digot ew ne Xwedayê min e, ew ne îsayê min e, ew krîstiyan e, ez êzdî me, ez qîza maleka êzdî me, ez dînê xwe biharim, ez şêx û pîrê xwe qebûl dikim. Heta serê jiyana min de ev tiştekî mezin qewimî ev êş kurê min pîter bû û îsa kurê min sax kir. Gelê xwişk û bira min gelek kurê xwe gerand. Ez çûme malê şêxê me êzdiya. Şêx milêxa me re bilind kir got Xwedê ez ne Xwedanim, herin Xwedê bigerin. İnşallah Xwedan me Xwedê xwe şikir roja îro re me Xwedê geriya me Mesî dît û Mesî keremeteka gelekî mezin û ronayî emirê min jiyana min kurê min de kir. Kurê min sax kir. Rastî kurê min sax kir, kurê min mirî bû. Berî di roj, sê roja pêşemê min mektûbek xestê standiye. Mektûbê de çi serê me qewimiye heyva duda de heta roja îro çi tevî kurê min tevî Artyom qewimiye mektûbê de lê kiriye. Mektûbê de lêkiriye awa wekî pasênt mirî bûye 20 Febralê li gelî xwişk û bira bihar bikin. Ez rica dikim kevî dengê min dibe hemû dayîka re, hemû xwişk û bira re bihar bikin. Wekî heye îsa, wekî ronayî ye, wekî sax e tevî me ye. Em çi lê dixwazin ew dide. Gelî xwişk bira, gelî gudevan e. Ew rast e îsa sax e. Îsa sax e, îsa miriya radike. Kurê min mirî bûye. Ez şadetiyê didim wekî kurê min mirî bûye lê îro kurê min sax kiriye. Tiştek nemaye ser kurê min hûn kurê min bibînin wek berê çêtir e. Me jî wî berê çêtir baxiştir dixefte, dişmîş dibe, fam dike. Destûnîgî wî berê çêtir dixeftin. Îsa kurê min nav miriya rakir. Bihar bikin. Bihar bikin ez rica dikim wekî ew ronayîkek gelekî mezin e, wekî ew heye, sax e, tevî me ye. Ew însanê îsa bihar dike, Mesî bihar dike, Mesî tê wan. Tê hewera wan û ronaya xwe jiyana xwe ye heta hedê pîrozî wan dike. Bira navê wî binbarek û pîroz be. Bira her dayîk û her xwişk û bira bav û dê bizanbin wekî tiştekî xelaskar heye, wekî îsa heye. Gelî gudervan e ez rica dikim bihar bikin. Îsa sax e, îsa heye û bê îsa em diçin ber Xwedan. Îsa miriya radike, rast e. Bihar bikin, îsa miriya radike. Îsa kurê min rakir. Kurê min mirî bû. Mektûbê de lêkiriye wekî 20 Febralê Artyom mirî bûye. Lê Artyom îro rabûye jiyanê sax e û digere her tişt gelek baş e. Ez gelekî we hemiya razî me û silavê xwe we hemiya re dikim ûsa jî gelek Xwedayê xwe razî me. Navê te pîroz be îsa. Tu binbarek bî. Bira tu hemasa jiyana min de hebî.